Ez ê tiştekî ji we re bêjim. Ji duh ve serê xelkê li ser rizgarkirina bajarê Minbicê bi rastî tevlîhev bûye. Temaşevanên hêja. Berî dest bi bultenê bikim dixwazim çend tiştan bînim ser ziman. Duh bi sedan kesan nûçe û dîmen belav kirin û gotin HSD ketiye Minbicê, serê xelkê tevlîhev kiribûn û gotibûn HSD Minbic rizgar kir. Tiştekî wiha tune ye, divê mirov rast bêje. HSD derdora 13 kîlometran dûrî Minbicê ye. Şer di navbera wan û çekdaran de heye lê li ser Facebookê Minbic hatibû rizgarkirin. Dilê mirov bixwaze tiştek e û rastiya li ser erdê tiştekî din e. Yanî bira saykolojiya xelkê, psîkolojiya xelkê tevlî hev nebe. Eger hûn piştrast nebin, tiştekî ne belav bikin ne jî bawer bikin bi rastî. Meselen binêrin, rojê bi sedan nûçe digihên navenda nûçeyan ya Rûdawê. Lê heta em 100% piştrast nebin, Dema belav nakin yanî em. Mesela dema ku Rûdawê nûçeyek belav kir jî êdî ji rastbûna wê nûçeyê bêxem bin. Dema ku têm vê derê li hemberî we disekinim, eger ez bi xwe ji nûçeyekê bawer nakim, wê nadim we jî. Tiştê ku di derbarê Minbicê de çê dibe ev e. Yanî tiştê herî dawî ji we re dibêjim. Çekdar gelekî ji bendava Teşrînê Ji sedê Teşrînê bi dûr ketine. Rast e. Yanî çiqasî bi dûr ketine? Derdora 10-11 kîlometran ji bendavê ji sed bi dûr ketine. Hêzên Encûmena Serbazî ya Minbicê ku hêzeke HSD'ê ye, çend gund li derdora bendavê Teşrînê jî kontrol kirin. Niha xeter li ser bendavê nemaye yanî. Li gorî dîmenên ku ji derdora Minbicê hatine bi dest xistin, şer di navbera çekdaran û hêzên Sûriya Demokratîk de heta niha heye.